Kurdistan dayika me ye. Bê welat im, wek dewrêşê bê mal im. Aqil sewda nema, hêsîrekî bê hal im. Ax şewitî, gel bû sexîr derover. Hekîmê Loqman kes lê nebû çareser. Helebce Çendî sal e em benda te ne ez heyran. Li xerîbiyê em bûne hêsîr û perîşan. Azaya te ji me re bûye cejn û dîlan. Em hesreta axa te ne Kurdistan. Hekîmê Loqman hewariya te wê were. Derd kulê te wê melhem bike bi ava Kewserê. Her çarparçe wê aza bin bi guman. Daykam delal, daykam delal dil û canê min te heyran. Te ji bîr nakim şev û roja her demê. Cegera sedem bigire nexweşiya veremê. Şewitandin gul sosinê Helebcê. Zarok mane bêmar, bêhal û bêdê. Reş xemilîn deşt zozanên bi gulê nar. Bi şîn û girî bû ax pir kevnar. Xeyîdî bûn gul û sosinê deşt û beyara. Dayika delal kelemê çavê neyara. Xûn diherikîn çemên têrav kaniyên sar. Çar aliya dihat gazî û hewar. Bi hezaran gelê hêsîr serî danî. Ber wê zulmê serhildan kir serokê me yî Berzanî. Ji kul û kesera dilê bibû birîndar. Şev û roja qet xew nekir wek her car. Ji gaziya wî dast dana hev pêşmergan. Gotin em ji te re ne ey serokê navnîşan. Ew welat hesî gelê me re te daye. Boy dalikê boy dayikê dil û ceger fedaye. Sedem girtin ji textê wî anî xar. Kolka rûvî ji wî re kire war sitar. Avîte stu qet û kindira gayê reş. Rizgar kir Kurdistana gul û geş. Ax aza bû, hêsîr hatin ji qurbetê. Bihara gulan bû mêvanê wê cinetê. Ewrên reş û tarî bela bûn ser çiya û banî. Kewa gozel war hêlîna xwe danî. Caw dane hev gundî, karkir û cotkar. Gotin dar da kirin ew sedemê pir neyar. Bi enfalê qetil kirin bi hezar. Wêran bibe text û tacê ewî xedar. Mizgîniya Nûr gihişte ruhê Nemir Berzanî. Hesreta dilê wî miyaser kir lawê wî Mîranî. Tu her bijî, tu her bijî serokê me yî navnîşan. Ked û heda te wê bê gotin her deman. Bi saya te rizgar bû parçekî Kurdistan. Ez radimûsim eniya bilind û her destan. Dem baş, silav û rêz gelê temaşevanê me hêja. Em îro dîsa mêvanê we ne di bernama Dîwana Helbestan. Ya yekemîn ez dixwazim eyda we hemûya pîroz bikim. Serkeftinê tenduristîke baş we malbatê we re dixwazim. Isa jî gelî temaşevanê me hêja ez dixwazim agahîkî bime we. Sibê yanî sisê meha gulanê saeta çara saeta Asya Navîn va salvegera rojbûna Profesorê Akademîsyon Mamosteyê Birêz Kinyazê Îbrîhîm Mîrzoyê ve. Televîzyona me bernameke taybet, bernameke zindî wê pêşkêşî we bikin. Ez hêvîdar im her kes hêla xwe da vê agahiyê bira parve kin. Isa jî gelî temaşevanê me hêja îro du mêvanê me ezîz, du mêvanê me giranbiha amade ne. Xwişka me Muqades Agirî helbestvana me, isa jî kekê me yî Sedî Ûsif mêvanê bernama me ne. Ez hêvî dikim rê jî her Mêvanê me dexne ser ekranê. Hûn bi xêr hatin xwişka Muqades, ser çava hatin. Gelek Esa ji spas. kekê Sedî Ûsiv hûn bi xêr û silamet hatine bernama me. Bi hatina xwe em gelekî kêfxweş kirin. Kerema xwe xwe bine naskirinê bi temaşevanê me û ji kîjan bajarî, ji kîjan welatî hûn beşdarî bernama me dibin. Kerem kin fermo. Ji bo vexwendina we di serî de ez gelek spasiya xwe pêşkêşî dikim, pêşkêşî xebatkarê Berbang TV'yê dikim. Temaşivanên hêja jî silav û rêzê xwe pêşkêş dikim. Îro cejna Remezanê ye, cejna gelê Kurd hemû misilmanan jî pîroz dikim. Ez hêvî dikim ev cejn û hemû cejn bibin boneya aşitiyê, bibin boneya jiyaneke xweş, aram ji hemû cîhanê re û gelê me gelê me yê Kurd re. Navê min Muqades, ez ji navçeya Ditaxê Agiriyê hatime dinyayê. Bi xêr hatin. Heta lîseyê ez heta lîseyê min wir xandiye ji bo zanîngeha ez derbasî bajarê din bûme. Niha Brîtanyayê tevlî dibim. Belê. Yek Yusuf Kerem ke hûn ji xwe dine naskirinê bi temaşevanê me hûn ji ku beşdarî bernama me dibin. Sax bin kekê Kinyaz ez jî gelekî kêfxweş bûm û ez îro kirime mêvanê xwe vê programa Berbang TV. Em spasdariya xwe dikin ji bo eqa programa Berbang TV ku em kirine tev we mêvanê xwe em ji wan re serkeftinê dixwazin. Sax bin ça xwişka me got ez jî hemû Kurdê misilman e ku rojî eyda wana pîroz dikim. Ez Sedî Ûsiv ez Sedî Ûsiv Ez kurê Ûsivê Feqî Evdil e ji Ermenistanê gundê Deştavanê gundê Deştavanê hatime dinyayê de. Belê. Bavê min helbestvan Ûsivê Feqî Evdil e. 2001 salê çû ser dilovaniya xwe. Rehma Xwedê lê be. Rehma miriyê me hemûya ve. Lê niha evaya 28 30 sal in ku em ji li Qazaxistanê jiyan dikin. Em vê saetê vê demê em li Qazaxistanê dijîn. Spas dikim. Belê hûn bi xêr hatine bernama me. Temaşevanê me Hinara Tajdîn, isa jî kekê me yê Ayhan Demîr silav û rêzê wan ji we re hene. Em jî silav û rêzê xwe temaşevanê me re dişînin ser çavê me. Em jî spas dikin, silav dikin. Xwişka hêja helbestvanî ba we çawa çêbû? Helbesta we yekemîn ser çi bû? Helbestvanî meriv yekî carî de meriv nabe helbestvan. Ji bo vê bingeheke xurt lazim e. Divê meriv erdnîgariyê bizanbe, divê meriv psîkolojiyê, felsefeyê, dîroka xwe bizanbe, çanda xwe bizanbe, kevneşopiya xwe bizanbe û baldarî be, bala meriva ev tiştana bikişînin ta ji zarokatiyê heta vê salê xwe meriv bala meriva ev tişt bikişînin. Meriv paşê ku eleqa jî hebe hinekî jî ji edebiyatê hez bike meriv dest bi nivîsa nivîsê dike. Helbest. Wisa min da dest pê kir. Ez dikarim bêjim malbata min bandora malbata min pir çêbû. Diya min me re piçûktî şev û şevê dirêj yê Serhadê de zivistanê de çîrok digotin. Ez bandora diya xwe de gelek mam ku ez niha dikarim tiştekî binivîsim eva saya serî diya min de ye. Wekî ku min got helbest divê meriv çavdêriya merifa gelekî xurt be. Meriv ber gola Wanê ku rûnişt guherîna rengê gola Wanê baş bênhêre. Dîcleyê baş bizan be, çava pirya donzdeh çav baş bizan be û meriv çanda xwe, dîroka xwe hez bike wisa meriv dest bi nivîsê dike. Nivîs helbesta min a ewilî Tabii ki helbest pir hês dixwaze. Gerek meriv hêstê meriva xurt be, bi coş be. Ya meriv xemgîn be, ya meriv pir dilşad be, meriv wê çaxê dinivîse. Mixabin axa me ji ber ku êş e, bi taybet ku meriv evîndar dibe helbesta dinivîse, lê me me de beravo jî vê em êşa dinivîsin ewilî. Helbesta min ewilî jî ser jinên Şengalê bûn. Dayîşê êriş kiribû wan. Ew boy min bi rastî pir êş bû. Min ser wan helbestek nivîsî, derîvek ez hatim dayê. Belkî niha gavekî ez bixwînim ji we re ku hûn bixwazin. Wisa Temaşevanê me hêja Êma Kinyêz, Mamed Balayev, Edward Suleymanov, kekê me Welat Bazdî, silav û rêzê wan hemû ji we re. Esa jî Xalid Balayev, silav û rêzê wan ji we re hene. Em jî hemûya silav dikin. Temaşevanê me re dişînin. Kerem ka xwişka me helbestekê ji me re bêje. Spas. Eva ji bo Şengalê mirivîsî helbesta min a ewilî ye. Gerîveke ez hatim dayê. Celeb bi celeb bablîsokan re derbas bûm. Di daristanên hov de winda bû temenê min. Dêrên bi kelem lingê min peritandin. Derîveke ez hatim dayê. Bi guran re rû bi rû mam çend caran. Çavên wan sor bû û re û rewan bû, har bûn. Mij bû, moran bû, sar bû. Qefeseke dareke ziha de xwe veşart bi rojan. Çend caran di hendefan de dardayî ma keserê min. Derîveke ez hatim dayê. Ji dûr têm, kesirî me. Di okyanûseke dînik de, dilobek windayî me. Navnîşanekî ray nade, tu nexşe. Dest xweş. Hebin her bijîn. Her hebî. Kekê Sedî kerem ke tu qise bike helbest honî bal te ça çîbiye, helbesta yekemîn te ser çi nivîsiye, çi ciwarê de nivîsiye, çend agahiya bide temaşevanê me. Sax bî, sax bî kekê Kinyaz, spas dikim ji bo dîsa jî vê programa televîzyona Berbang TV ji bo wê ku em kirine mêvanê wê ez gelekî kêfxweş im. Ser çavan, ser seran. Sax bin. Helbestvanî min ra ji xwe de çêbû. Yekê Kinyaz re bêjim û temaşevanan re bêjim, bavê min helbestvan bû. Kalkê min kalkê min jî sax bin rehme miriyê me hemûya ve. Kalkê min Evdile ew jî mele bû. Lê bavê min lêkolîna helbestvanê lêkolîna zimanê kurdî dikir. Piştî çûna bavê min, min ji gelekî ji helbesta hez dikir. Min timê guhdar dikir bavê xwe digot, min gelekî guhdar dikir, ez pê kêfxweş dibûm. Lê piştî ku çûna wî, piştî çûna wî 2001 salê ez gelekî pê xemgîn bûm, gelekî êşiyam. Bawer bikin heya salekê hemasa ku her gava ku dikete bîra min bavê min, hêsir ji çavê min xalî nedibûn. Şeveke dirêj, şeveke tarî, bavê min hate xewna min, got lawo got, min çi ku neqedandiye, evan helbesta. Tu wêya biweşîne, tu biqetîne, bigihîne çi ku min neqedandiye, negihandiye miletê xwe, werê tu vana bigihîne miletê xwe da. A ji van êş û derda, ji kul û derda van dîtinê miletê min, penaberî welatê min î ku perçe kirine û miletê min bûye penaberê dinyayê de, ji bo wêya jî hundirê min de êşa milet çêbû, ji bona wê jî min ji derd û kulê welatê xwe ji bo miletê xwe nivîsî. Bavê min lêkolîna zimanê kurdî kiriye lê ez ji derd û kulê welatê xwe dinivîsim, miletê xwe dinivîsim. Ez vî cureyî bûme helbestvan. Ez xwe helbestvan hesav nakim jî lê ez xizmetkarê xizmetkarê miletê xwe me. Wala helbestvanekî pir xweş î. Xizmetkarê miletê xwe me. Temaşevanê me Medîna Kinyêz Mîrzoyê ve, Hinara Tajdîn, Ramon Kurtson, Zehar Xûdoyan ji nava Sîbîrskê birayê me Eîz Delal, Eduardê Mehmed silav û rêzê wan ji we re hene. Em ê kekê Sedî Ûsiv hêvî bikin helbestekê pêşkêşî temaşevanê me bikin. Issa jî Emîlya Suleymanova ew jî silav û hurmetê ji we re hene. Kerem ke. Sax bin kekê Kinyaz, ez gelekî kêfxweş bûm. Silavê xwe ku li me dikin, gelek temaşevana birayê me yê hêjaya qedirbilind hene vê bernameyê de li me mêze dikin. Silavê xwe li me dikin, em jî silavê xwe li wan dikin. Sa jî Ayhan Demîr, Zaxar Xudoyan, Gelek birayê me ye hêjaya qedirbilind. Ez hinekî ew ke kamera dûr e ez nikarim bibînim bixwînim. Ez ez silavê xwe li hemû dikim. Ez cara yekemîn ez dixwazim helbesteke bavê xwe pêşkêşî we û guhdarvana bikim. Kerem ke ferman. Sax bin. Dastan, Birêz xwendevan, bibin guhdarvan, berî hemûyan qal bikim ji wan. Gelê dîrokzan, giş bêtirozan, ew kirin dastan, mînanî kilaman ew bi te stran. Hêsîn Şêx Senan, gawa bedew e, şêx yekî tew e, Memê û Eyşê bilind tên kifşê, Memê û Zînê bûn rewşa dinê. Ça kerr û kulik, paşê bûn şipûk, Leylê û Mecnûn bi dil bûn argûn. Ferhad û Şirîn dil wan bûn birîn, Hemdîn û Şemdîn her du jî mîr bûn, bira tivdîr bûn. O Hamê Mûsê, boy nav namûsê, Şîrdarê asê, kela dimdimê, dîroke timê, Xecê siyabend, girê dan peyvend, dastan in çendî çend, tu boy me adî zimanê kurdî. Her hebî, her hebî, her sax bî, rehma Xwedê bavê te be. Rehma miriyê we be. Sax Ew nas dikir, me dîtibû, mamê me bû, cî bira bihuştekî be. Sax Sax bî kekê me yê hêja. Xwişka hêja ez pirsek ha me we. Xwendinê xwe yanî zanyar bûna xwe yanî psîkolojî ji helbestvanê me yê ku Çûna ser rehma Xwedê yê ku niha jiyan dikin hûn diha kê re diha nêzîng in hûn. Yanî helbestê we hûn helbestê diha nêzîk kê re çê dikin. Dengê tê we? Erê deng tê. Bi rastî Kîjan helbestvanê me yê ku berîn yê ku çûna rehma Xwedê Yê ku dîroka Kurda di helbestvanê me Cevherxûna girtî, Ehmedê Xanî, Feqî Teyrana girtî, yanî yê niha hûn diha kê re diha nêzîk in ruhê xwe ve yanî. Meleyê Cizrî, Feqiyê Teyran, Ahmedê Xanê evana bi rastî helbestvanên pir pir mezin in, hostan e, fîlozof in jî. Min dixwast ez wekî wan binivîsim lê mixabin gelek gelek rêyeke dû dirêj pêşiya min heye ji bo ku ez bigihîjime wan. Ew ji xwe klasîk in. Ez nûjen dinivîsim. Ez xwe nêzî Arjen Arî dibînim helbestê wî. Berken Bereh Wê tarzî de dinivîsim. Roja her helbestvanek helbestvanek wiha daha nêzîk digire. Yani ez jî ez jî mamê min rehma Xwedê lê be Egîtê Qadirî em ê helbestan giş tacê serê me ne hurmeta min hemûya re heye. Ez bona xwe roja ku min helbest nivîstî. Yan wek stîla wî ya wan eka wî ya zanîn me û merî nêzîkî ruhê xwe girt melbestê xwe yan wek wî çêkir. Rast em wek wî nanîsin jî çawa dibêjin me dixwest em jî wek wan binivîsin lê feqet em xwe daha nêzîkî wî ez xayî dikim yanî yan pêşiya xwe çar rê daniye Egîtê Qadir yanî helbestê wî bê ew kê wî wek wî yan dixwazim binivîsim. Kekê Usif, Sedî Usif, hûn ê çi bêjin? Ez bi bawer im we helbestvanî ji bavê xwe hildaye yanî bona we yê herî nêzîk psîkolojî rih ve daha nêzîk bavê we bê yanî merê başqe bûne kî bûne babjê. Wele rast vê jî kekê Kinyaz rastî jî ji min helbesta gelekî hez dikir bavê min helbest Gelek pirtûk val hebûn, dixwandin, Ehmedê Xanî, Feqiyê Teyran, Cegerxûn, Mele Cizîrî, gelek gelek pirtûkê bavê min hebûn ji wana dixwandin. Min gelek jî helbesta hez dikir. Lê esasen helbesta helbestê bavê xwe va, helbestê bavê xwe va ez dixwazim bi wê stîlê va, bi derd û kulê miletê xwe bînme ser ziman da. Bavê min rast e lêkolîna zimanê kurdî kir, lê ez dixwazim derd û kulê miletê xwin bînme ser zar, pirsê xwin bigihînme miletê xwin da. Ji derd û kula. Ji van derd û kula ez dixwazim helbestê xwin bigihînme miletê xwin da. Heke hûn destûrê bidin ez ê helbestekê pêşkêş kim. Kerem ke, kerem ke, em bona helbesta Jemîro berav bûne, bernama me ji bo helbesta ye. Kerem Belê. Min got ey welatê kal û bava Perçe kirin bi çar nava Boy endavî nevî ava Dijmin avî teva gava Nasekine dijminê me Bela dike welatê me Dadgerîne ji dînê me Wêran dike hebûna me Dest şewitî ji qelemê Bihesînim dinya amê Şengal kirin gola xûnê Cawê bidine kurdê dinê Kurdno yek bin bi hev rabin Dest hev bigirin hûn tev rabin, nên xapandin bi dînê xwin, vereşînin dîroka xwin. Êzdî, kurmanc, soran, goran, ew giş kurd in, êlên giran, cihê bûne ji malên kurdan, hebye timê biratiya wan. Milet yek e me çaran, dîn cuda ye dest dijminan, avên me tên ji kanîkê, tê xûna me ji tamarekê. Em ketine destê neyar, em kirine peza gura xar, dijminê me çiqas xedar, nadin mecal bikin hewar. Ew nanêrin kal û pîra, wir dikujin bav û bira, xwe ra dibin hine jîra, boy bifiroşine perê mîra. Dilê Şengal bi kul birîn, danîn erdê serî birîn, ruh ji beden ew ça firîn, sendina Xwedê nayê kirîn. Serokê me kirin zindan, girtiyê kela wan berdan, welatê me dikin talan, wê bîr neçe hezar salan. Îdî bes e Şengal Koban, bi qurnawa me dan qurban, Şêx Seîd li geliyê Zîlan, Helebça me kirin wêran. Şarkin Selhedîn Eyûbî, jê pirs kin kîngê tê ravî, heya kîngê ha bê kar vî, tê li binê xulya sar vî. Xewê rave lê mêzek e, dijminê me tu xeza ke, te xayî kir eva dîna, ser me danî eva şîna, lê binê rew Şengal e, ew dîrok e him jî kal e, emrê wê 5000 sal e, Ji dest zulmê ew dinale. War re bûne pêşmergê me. Dinya zane vî navê me. PKK, YPG birayê me. Azad kin welatê me. Kurd ketine şerê giran. Dest berî nedin hatiye dewran. Heyfa me ye hezar salan. Hûn bistînin kurê kurdan. Her bijî dengê te dinyayê ve. Saxbin, saxbin. Temaşevanê me Abdullah, Sedat Ozdemîr, Semedînê Mecîd, Xelîl Atalaş, Isan jî xwişka me Henara Tajdîn, hemû silav û rêzan ji we re ne. Torun Amarov, silav û rêzan ji we re dişînin. Hurmetî me. Kurdistan, silav û rêzan ji we re hene. Em jî silav û rêzê xwe hemû temaşevanê me re dişînin. Em jî silavê xwe li hemû dikin. Belê belê. Kî silavê xwe li me dike em jî silavê xwe li wan dikin. Sax û selamet bin. Xwişka hêja hûn ê helbestekê pêşkêşî Temaşevanê me bikin kerema xwe. Serçavan. Kerem. Ez şahbanûya te û tu mîrzayê min. Li pişta kahîleke spî çîl min ê xeyalên xwe bi hêdîka bisparta ser navmila te. Di binê kofiya min de xêliya dendika henarê wê wergirta rûyê min ê bextewarî. Me yê rê û dirb, gund û bajar, axên mêrgên derizî, pelên kesk ên qedîfeyî, bêhna nêrgizan, karxezalên bizdonek, gure gura çiravên şeyda li pey xwe bihîşta. Em du rêwiyên bi kelecan di bin heyva gerdûnê de biçûna û biçûna. Ez şahbanûya te û tu mîrzayê min. Me yê kelehek bi honan da ji dîwarên hezkirinên xwe ber bi asûmanan ve û te yê stêrkek biqetanda ji porê şevê yadîgarî dilşadiya min bikira û min ê çemek çêbikira ji lehiya eşqê ya ebedî ber bi singê te yê aliyê çepê. Ez şahbanûya te û tu mîrzayê min. Me yê parzemîneke nû vedîta ji okyanûsan wêdetir, di nav çiyayên rêz bi rêz, belek bi belek. Tu erdnîgariya hêstên min, ez di wê erdnîgariyê de bibûma gulek li ber daristana dilê te. Ez şahbanûya te û tu mîrzayê min. Me keştiyek çêbikira bi libên mircanan ve û em ê daketana nav xaleyên deryayê wê şewq veda bi çirûskên me, rûyê pêlên zirav û me yê di bin tarîgewrê de ji sorahiya hêvê re kilamên dildariyê bigota û bigota. Her bijîn. Dest we sax be, her bijîn, her bijîn, her bijîn. Saeta we xweş be. Temaşevanê me yî Êdgar Suleymanov silav û rêzî ji we re hene. Saj Xalîd Balayev Yildirin Silavê me ji wan heye. Dil û dengê we sax be mamoste Sedî Ûsif. A O Yildirim Abdullah Cangüleç Silav û rêzê we re hene. Em jî silav û rêzê xwe hemû temaşevanê xwe re dişînin. Em jî silavê xwe li wan dikin. Kerema we ez jî ez jî helbestekî pêşkêşî temaşevanê me bikim. Kerem ke. Benda te me helbestekî ser evîniyê. Gava ku bihele berfa li çiyan e, gul şîn bibin li belekiyan e, biherikin avên çem kaniyan e, tu bizan ve ez benda te me. Gava bilbil werê li aranê, bihar veve li Kurdistanê, Keç xort bigirin xaş dîlanê. Tu bizan ve ez benda te me. Gava hîv derê li vî ezmanî şewqê bide çiya û banî. Eş dagire eş dagir bike tev vî canî. Tu bizan ve ez benda te me. Gava ku biheşin Pêlên dara, biçilmisin gulên evîndara, gazî te dikim bi hezar zara, tu bizan ve ez benda te me. Te hêvî dikim hey gula rengîn, min nehelîne tu wek mem û zîn. Dema evînê lap wext û dem e, tu bizan ve ez benda te me. Zû ve bêxewim ey bela serêm, Ji nav vê zulmê ez ça derêm. Bêy te jîhan teng jîyan bi bêtem e. Tu bizan ve ez benda te me. Tu xeca rûxalî ez im siyabend. Dil û hinavê min ji min bir stend. Qet napirsî gelo ez heme. Tu bizan ve ez benda te me. Hey tu livekî nav hezara da, saet fermana min destê te da. Di vê di vê dinê de rokê ji heme, tu bizan ve ez benda te me. Spasdar im ji bo guhdariyê. Saxî dev û dilê te sax be. Dixwazim Sedat Ozdemîr silav û rêzî wî ji we re hene. Sax bin, silavê me ji wan re hene. Xwişka hêja, me dixwazim pirsekî me we da. Esa ji heman pirsê me kekê Sedî yan ez fikrê we ça helbestvan dixwazim fikrê we heldim. Yanû bar û kar û barê helbestvana yanî rola wan Bona çareseriya van pirsgirêkê navbera gel de ku hene. Da ku yekîtî çêbibe, komkujî çênebe, nebêjin eva Kurd e, eva Êzdî ye, eva Zaza ye, eva Soran e, Elewî ye. Yanî cudatî navbera me de ku çênebe, helbestan yanî rola wan a gere çawa be, gere çi bikin, çi karî gere em bikin. Dengê wan nayê xwişka delal. Helbest helbestvan însanê humanîzm in yanî însana hez dikin ji xwezayê hez dikin ji însana hez dikin aştiyê hez dikin helbestvan ji xwe şer hez nakin Kesayetiya helbestvan da şerxwazî tune ye. Ji hunermend ji xwe divê her tim 10 gav, 20 gav pêşiya civakê de here. Civakê re bibe mînak, civakê re bibe pêşeng. Ji ber vê yekê hunera xwe ve dikare gelek tişt bike. Yekemîn ya yekemîn bi helbestên xwe ve dikare gelek tişt bike. Helbestên aştiyê binivîse, helbestên biratiyê binivîse, helbestên xwezayiyê binivîse. Ku şerek derket bi taybet şerê nav xweyî, şerê biratiyê divê here aştiyê bîne bîne weke hunermendekê ji ber ku civak qedrê dide hunermend civak civak qedrê dide nivîskarê xwe dibê rol rol rola xwe xwe bide. Yani yani çi qas wî helbestvanê yan jî yan jî helbestvanê vanî tê aştiyê pêk bîne, biratiyê pêk bîne. Ne peyvên şer, ne peyvên hevdaketî, li hevketî. Ji xwe 90 100% jî helbestvan aştiyê dixwazin. Kî ser çi olê ye? Yanî fikra me hemû ya Kurdistaneke aza ye, Kurdistaneke serbixwe ye. Wê Kurdistanê de her kes yanî bijî. Ola wî çi be, Êzidî be, Misilman be, Elewî be, Xirîstiyan be, ferqî bona me tune ye. Karê me jî em jî karekî sagere nav milet de bikin ku ev ferqî cudatî ya nav me de gere tune be. Kekê Usif, kekê Sedî Usif hûn ê borînin tu vê fikrê re çi dikarî bêjî? Kerem ke tu ji fikra xwe be me re bêje. Sax bî kekê Kinyaz ji bo wê pirsa we. Helbestvan, helbestvan bi pirsê Ê biborîn deqekî gilê te gilê te ez şêkir ve dibirim. Liana Nadirî, Vahid Nadirov, Turkan Gökçe, Mehmet, Mexsûd Şamîlov silav û rêzê wan ji we re hene. Ez navê van temaşevanê me nexwînim paşê ji me bixeydin. Rast e, rast e. Em spasiya wan ji bo ku beşdarî bernama me dibin, bernama me dinêrin. Silav û rêzê me wan hemûya re heye. Kerem ke kekê min î delal. Tavî, tavî kekê Ginyaz. Helbestvan, helbestvan derd û kulê miletê xwe yanî jî lêkolîna zimanê xwe dike ew ê digihîne miletê xwe de. Helbestvan şerê wî miletê wî re tune ne. Helbestvan helbestvan re şerê wan hene, dengbêj dengbêja re şerê wan heye lê helbestvan tu wexta miletê xwe re şêr nake. Ewana dixwazin azaya miletê xwe, yekîtiya miletê xwe ku yekîbûna milet yekîbûna miletê xwe dixwazin çêkin ku welatê wan jî azava wek xelkê ew jî bijînê nava xelkê nava dinyayê de vê dinyayê de. Yekê Ginyaz ji bona wê birakujiyê ku nava me de çênebe rastî jî em ol ol nava me de gelek in ol nava me de gelek in. Êzdî, Elewî, Misilman, Xerîstiyan, Yahûdî gelek gelek dîn nava navbera me de Kurda de heye. Ew kevnar kevnarbûna miletê me, ewa dewletbûna yanî zengînbûna miletê me. Ew daha baş e. Belê. Belê em vêya va em vêya va. Min helbestek nivîsiye ez wêya dixwazim bigihînime miletê xwe de Biran dutîretiyê nekine nava miletê me, birakujiyê nava me de çênekin. Ez wê helbestê pêşkêşî we û temaşevana bikim. Min got ji derd û kulê welatê min ev çend roj e nayê xewa min. Min xew hişyar kir pênûsa xwin, min jê re got ev derdê xwin. Kurdê mêrxas û cengewar e, dinya lê bicive pê nikare, lê îro xayîn û dijmin bi destî me me dikujin. Bisekinînin nekin birakujî, kulê me dilê neyar de bûne tejî, pê dişewitin, divine rijî, dikin ku Kurd li vê dinyê nejî. 1000 sal em vê riyê de ajotin, em dixalifîn paş de dihatin, em hê jî nebûne serwext, qurne 21 e nîne wext. Heya kîngê hûn ê me bikin kole, dayika min bi vî derdî ew dinale, me ji boy wê kiriye şerê giran, me çiqa ruh dane boy wê qurban. Qelime serok rêber tune, bê hev nekujin dayike gune, suret hêsira nava xalî, em tên kuştin ji her alî. Xew hişar ve kawe sinkar, wê em xelas kiribûn ne yekcar, a niha hûn me ra pêwîst in, hê wê dewrê jî hûn dibîstin. Lê çigo Ehmedê Xanî, wî jî me ra riya rast danî, got neyar bawer nekin tu zemanî, got dijmino, tu dijmin ê bav kalan î. Xelqê jî kiribûn hine şaşî, eva di me de bûye nexweşî, dinyayê ji xwe ra çêkir dewlet, em hê eşîrat in, em dikin nakin em nikarin bibine dewlet. Dengê te xweş be her bijî dest te xweş be. Sağ olun. Sağ olun, spas dikim Xwedê ji we razî be. Kî ku silavê xwe li me dike, em jî silavê xwe li wan dikin. Çepkê wî ji we re hene, silav û rêzî ji we re hene. Xwişka Eje tê ji me re çi bêjî helbestê te hazir hene helbestekî pêşkêşî temaşevanê me bikin. Şaharan ji we re bixwîne. Dengê me tê? Gel belê deng tê bêje. Kerem ke. Şaharan spas spas. Ne bû bû şeraba eşqê bû di paliya ser şahmaranê dilop dil dilop. Mexrebê dereng dereng ji xew ram şiyar bû bû. Her evînê got got yên ku te radipêçe. Guh nede şikêftên kûr Guh nede şikeftên kûr, ger stêrka dilê min zaf ronahî ye. Nêrînên Cemşîd diteyîsîn li hemberî heyva di bin erdê de, wexta ku çavên Zumrûd ew dikişand nav kûrahiyeke yaqûtê, ew sermest dikir. Şahmaranê got, Çermê min derman e ji dilê te re, bêhna min bahar e ji singê te re. Ez Toveke guldexwîn im, li qiraxa evîna te vedibim. Wexta Cemşîd porê wê yên şevetarî şeh dikir, bi rengê dildariyê ve. Neçe got Şahmaranê, tunebûna te wê bibe jehrekî, her roj, her roj wê bikuje dilê min. Dema Cemşîd xatir xwest piştî bi salan û çû. Derdekî bê derman kete bedena qiral rojekî. Wezîr got, Goştê şahmaranê tenê derman e ji êşa te re. Li hev kom bûn, fikirîn, li çareyekî geriyan. Remildestan li remlan nihêrîn bi rojan. Paşê dîtin rêya şûna şahmaranê bi sêhran. Gotin, Kê bi çavê vê dinyayê dîtibe rûyê şahmaranê? A ew e dermanê birînê. Yek bi yek geriyan li serşoyan. Rojekî Cemşîd dîtin tazî. Deq bi deq bû çermê wî bi şopa eşqa Şahmaranê. Û avêtin zîndanê bi rojan. Kezeba wî dax daxî bû dema got sirra Şahmaranê. Derxistin Şahmarana wekî taveke rewnaq, avêtin ser axa welatê di navbera du çemên ronak de. Li welatê şah û horiyan diçilwilî bedewiya Şahmaranê. Stêrk bi stêrk dirijiya li ser rûreşiya Cemşîdê ku ketibû xwarê. Got ji Cemşîd re, bi çavên dilşikestî, Sozê me ne ev bû, baweriya min bi te hebû. Her bijîn, destê we sax be, her bijîn. Spas. Xwişka hêja helbest wek zanabûna we yanî helbest çi dide ciwatê? Helbest helbest herî ewil meriv zimanê xwe ve binivîse ziman tune tune. Zimanê Kurda Kurda ku heta niha îro hatibe saya serê dengbêjiyê ye. Dengbêjî jî ji xwe koka wî helbestê tê. Edebiyata devkî ku em niha dikarin kurmancî biaxifin saya serê edebiyata devkî ye. Niha çend salê axiriyê me nivîsî dest pê kiriye. Ji ber vê yekê gelekî gelekî girîng e ji bo civakê meriv çanda xwe, kevneşopiyên xwe dinivîse. Ji bo nifşên piştî me re dibe nexşeyek, dibe ansîklopediyek, Dibe mîna Googleê ku meriv bigere, kompîturê de meriv tiştekî bigere, meriv helbestan jî wisa çanda xwe nemir dike, civaka xwe nemir dike. Helbestê we bûne kilam? Heta niha helbestê min nebûne kilam. Nebûne kilam. De Xuda eskê bûne kilam. Helbestê we pir xweş in. Pir nêzîkê ruhê însîn in. Hunermendê me ez bi guman im helbestê we têxine kilam jî. Belê. Temaşevanê me Karîna Oseyan xwişka me hêja helbestvana me Esaj Xalîd Balayev Dewrê Serhedî, Turkan Gökçe, Sedat Özdemir, Ramon Kutson silav û rêzê wan ji we re hene. Em jî silav û rêzê xwe wan hemûya re dişînin. Belê. Sax bin, em jî silavek li wan dikin. Kekê me hêja tê me re çi bêjî? Tê helbesteke xwe pêşkêşî temaşevanê me bikî kerema xwe. Kenan Emra silav û rêzî wî hene ji hemûya re. Em silav û rêzê ji we re dişînin. Kekê me Ayhan Demîr. Em jî silavê xwe lê dikin. Ayhan Demîr. Helbestvan gere azad û serbixwe be. Ayhan Demîr me re dinivîse. Wela rast e kekê me yê hêja. Kerem ke Sedî Yûsif tê ji me re çi bêjî? Sax bin. Ez jî helbesteke Ûsê Feqî Evdil e, bavê xwe. Helbesteke ser dayikê xwe nivîsiye. Ez jî wê dixwazim pêşkêşî miletê xwe û temaşevana bikim. Kerem ke fermo kekê min. Abdullah Makro. Kerem ke. Kerem ke. Dayikeke Kurd raş jina xurt. Dayika pênc kura yekê ji xwin re malê nahêle, wan nake mêle. Dişîne şêr de. Kurê ji wê dê şêr de dibin çê, çi dest wan tê ewana dikin. Çar şehîd dibin. Talaşê nake. Divê zef pak e. Boyî welêt xak e. Ku yê pêncemîn hinda dike jîn eweya digirî. Nake nav birî. Ji wê pirs dikin. Bona wanên din ber xwe nediketî, qet nedigiriyayî, nedikir timayî, te dikir şayî. Lê niha çi bû? Hêsir li ser rû. Tenê dawaya ji wana tewa ew pir hez dikir, şînê dikî vir. Wê ha bersîv da. Ne boneta wî ya, Boneta diya law tew jî yek in. Bona wê ha dikim, nizanim îdî çi bikim. Tune yekî din îdî bişînim, wê şînê dikim. Jinê wek şêrdî zimanê kurdî. Her bijî rehma Xwedê bavê te be. Sax bin, sax bin. Mamê me Yûsif helbestvane gelek kûr î dûr bû. Têr û tijî bû pirsê wî helbestî wî gelek têr û tijî bûn. Rehma Xwedê bavê te be. Rehmê rehma li miriyê me gişka we. Temaşevanê me yê Abdullah Mako Ruslan Mîr isa jî Evlê Îbrahîmê Şemoyî helbestanê me kekê me silav û rêzî wî hene. Ehmed Mistoyî ew jî me re peyam şandiye. Silav û rêzê me hemûya re ye. Kenan Emre êvara we bi xêr û xweşî. Isa jî êvara wî bi re bi xêr û xweşî be. Sedat Ozdemîr. Peyama dişîne em jî peyamê xwe silav û hurmetê xwe ji wan re dişînin. Sağ olun. Belê. Xwişka hêja kal bavê we hinek hûrgilî qise bikin û ku mane ji ku kê derê jiyana xwe derbas kirine niha ku dimînin. Ez berê di taxê hatim dinyayê. Di taxê heta lîseyê me xwend. Piştî lîseyê ji bo xwendinê ez derbasî bajarê din bûm. Ez wan dera xebitîm, min mamostetî kir. Şûnda ez hatim na Brîtanyayê dijîm. Wisa aşîrata me Sîpkî ye. Em aşîrata Sîpkî ne. Wisa. Romê ku dimînin? Axiriyê dimînin ku dimînin? Deng nehat birêz Kinyaz. Adem li Romê li Tirkiyeyê kal bavê we ku dimînin? Malbata we li Tirkiyeyê ku dimînin? Agiriyê, Agiriyê. Agiriyê dimînin. Serhadane, Serhadê ne, belê. Yê Serhadê ne. Em ji xelkê Serhadê ne jî, kekê Sedî jî. Kal bavê me jî Wanê mane. Heyanî sala 1926 salê em jî li Wanê mane. Gundê der dorê Wanê. Ez xwe 2001 salê ez bûme mêvanê wan a. Ez çûme mala bavê xwe, bavê min ku dayika xwe bibû. Êla me re digotin êla rengîn, êla şemoya. Heyanî 1926 salê êla me li der dorê Wanê maye. Paşê ber zulma Romê Êla me koçber dibe derbasî Ermenistanê dibe. Yanî me jî gele cara me koçberî dît yanî koçberiya me rastî jî Xwedê da ji bona Kurda çêbiye. Li Sovyeta berê jî ev êla me rengîn em çend cara dîsa em koçber bûn. Dema Stalîn da 37 salê, 53 salê, pey re ji 1990 salê ber şerê Azarî Ermeniya em carekenê koçber bûn. Yê ku çûna Azerbaycîn, yê ku Ûrisêtê, yê ku Asya Navîn. Yani ha tar û bar bûn. Ha wî cerayî. De Xwedê ew ê rojê bîne bira welatê me ava be. Miletê me ku dinyayê hem dinyayê bela biye her kes bira şûnda were ser axa xwe, kar û barê xwe, îşê xwe ser axa xwe nûralî derbas bike. Kekê Yusuf tê ji me Semedînê Mecîtê Silêmîn. Kekê Kinyaz bi rastî jî hûn programeke war derbas dikin. Çi nivîsiye? Silav û rêzê me Semedîn re. Semedîn jî kurê Mecîtê Silêmîn e. Ez bi guman û Mecîtê Silêmîn we nas dikir. Mecîtê Silêmîn hunermend, dengbêjekî Sovyeta berê de pirrî navder bû, nav nav û deng bû. Rehma Xwedê bira li wî be. Kekê Sadî tê ji me re çi bêjte helbestekî pêşkêşî temaşevanê me bikî kerema xwe. Belê, belê kekê Kinyaz. Belê. Sîngê me, ev sîngê me tijî êş û kul û derd in. Belê, belê, belê. Em penaberî 37 salê 1926 salê 80 1988 ev penaberiyana giş me dîtine her derekê me malek ava kir li wira jî ew malê xwe me hîştin careke din em bûne koçber bûne penaber. Belê belê. Rastî jî welatê me wan wal malê mala warê kal û bavê me bû ev rastî jî wek tu anî ziman da 1926 salê em ji Wanê hatine derketine Ermenistanê li Ermenistanê 1927 salê em careke nê koçberî Qerebaxê kirine. Em wira Wehdekî kin mane em careke dinê vegeriyane ber sînorê Girî Daxê, viyalê Erez em bûn, viyalê Erez jî miletê me, qewmê me, xalê me, malbetê ku me ye me ra here nêzînk bûn ew bûn. Ji bona wê ya jî em ji dûrî Erez nediçûn çima ku miletê me, qewmê me, dengê me diçû wan da. Êşa milet dilê me bawer bû em ê paş diherin. Kal bavê me difikirin yanî wedekê bê demekê bê careke nê paş diherin. Rast e. Em niha jî em niha jî hatin bûn penaberê orta Çînê û Rûsyayê. Hinekê me pismamê me li Rûsyayê, hinekê me li Azerbaycanê, Her derê em belav bûne. Ji bona Şengalê me helbestek nivîsiye em dixwazin wê ya pêşkêşî miletê xwe bikin. Kerem ke kekê hêja. Sax bin. Temaşevan kê li me mêze dike kî ku silavê xwe li me dikin em jî silavê xwe li wan dikin. Silav û rêzê wî hene ji Wanê. Sax bin. Sax bin. Namê min Cemîla Cevaryan. Ew silav û rêzê wî hene ji we re. Silav û rêzê me li wan in jî. Xwedê ji wan razî be. Kî ku silavê xwe li me dike em jî silavê xwe li wan dikin. Min got sesiyê mehê meha heştan Şengal girtin bombebaran. Birayê me yê êzdî xwin hesyan çabû şerê top û gulan. Ser sincarê bû mij dûman bû zêrînya qîz û bûkan nale nala kal û pîran bû qîrînya bav û diyan. Şer çêkirin nevan çetan kirin ferman li ser kurdan mêze dikim li her deran cinyas erdê tune jiyan. Jê dikin serê mezin çûkan. Wan re çêbî eha meydan. Ji Xwedê re bûne şervan. Ew distînin ruhê bendan. Xort anîne devê çeman. Qet pirs nakin sûcê wan. Allahu Ekber dikin qurban. Av sor kirin ji xwîna wan. Dayî kuştin zar li beran. Qîrîniya wan hildi esman. Ku dinihêrî Xwedanê bendan. Ça hildidî zulma giran. Eva derd ew bê derman. Hatê serê gelê kurdan. Me çi şaşî ji dest berdan tê serê me eva yekan. Birîna me ya hezar salan peyda nebû boyê wê derman. Xewê rakin gele Loqman em ê bikin pirsa ji wan. Hûn Loqmanê kul û derdan hat guhestin qurna bîstan kesek nema li bin destan wê ça bibe halê kurdan. Wan bi hev re xeber didan derbas bibe hezar qurnêhan heya neve yekîtiya wan ew xelas nabin ji derd û belan. Her bijî, her bijî. Gere yekîtiya miletê me heve em ji van derd û bela xelas bibin. Belê belê. Kinyaz Mamedov, Wezîrê Kinyêz, isa jî Ehmedê Mistoyî, silav û rêzê wan hene. Karîna Oseyan, xwişka me hêja, we silav û rêz dike. Em jî silav û rêzê xwe hemû temaşevanê me re dişînin. Semedînê Mecîd Silêman, her bijî Sedî Ûsif. Her bijî, her bijî. Her bijîn, sağ olun. Belê. Dema Sovyeta berê de gele helbestvanê me hebûn, li niha jî hene. Sed mixabin gelek ji wana çûne rehma Xwedê, bila rehma Xwedê li wan be. Amîn, amîn. Bernama derbasbûyî de temaşevanê me hêvî kirin, gotin helbesteke Bariyê bala ji me re bixwîne. Min jî wela hazir kir. Ez ê bi destûra we helbesteke bariyê bala rehma Xwedê bira li wî be, cihê wî cinet be. Ew ji mamê me bû. Ax sed car ax. Şengala me pir delal e. Av û kaniyê wê zelal e. Kurd bûne bê ax û bê mal e, ev jiyan heyat çira ne? Şengal zar e û ziman e, nîşa ruh e me kurdan e. Bira eşîr li ku mane, milet bê lebat çira ne? Şengal xaş welatê me ye, mala me malbata me ye. Erfê me edetê me ye, bê edet civat çira ne? Şengal dil û çavê me ye, namûsa me navê me ye, axa kal û bavê me ye. Qeyev karset çira ne? Gelî bira Şengal diçe, welat berdan me re sûc e. Kesek cikî cuda neçe, cikî cuda neçe, gelo bêwelat çi re ne? Rehma Xwedê bira mamê me bariyê bala be, cihê wî cinet be. Rehma Xwedê bira lê be. Amîn. Rehma Xwedê lê be. Xwişka me Muqades tê ji me re çi bêjî? Kerema xwe. Ez ê helbestekî li te geriyam bixwînim. Kerem ke. Li te geriyam. Gava ku min bihîst te avêtine bîrekî. Fermana zindanê dane te, navek jî li sûcê te danîne. Hezkirina te ya ji bo min e. Û tayek rapêça hebûna min di gerdûneke jibîrkirî de wekî qirçeke zip ziha mam, wisa bêçare, wisa tip tenê. Di cengeke dijwar de wekî qehremaneke birîndar ricifîm, hejiyam, matmayî mam. Di nav neçaretiyê de çare geriyam û min jê kir şirîtek porên xwe yên şevereş ji binî ve min xwe kire di mêran. Lek ji lek ji ji tewla tewla mîran û xwe berda gelî û guheran. Dûr ketim ji wî û arman çaxa xwe li li te geriyam. Bi tebayên cur bi cur re rû bi re rû bi rû mam. Ew têk çûn, ez li te geriyam. Rastê heremiyan hatim esrekê, 10 bira bûn, dişibiyan 10 guran. Yeko yeko xençerên xwe kişandin. Di şûra min de hêza eşqa te û di xeyala min de germahiya hembêza te. Heft roj heft şev min şer kir. Wekî lehengeke şervan ew têk çû, ez li te geriyam. Û binê asûmanên bê serûber min sebra xwe sipart nêçîran û pala xwe da deştan. Li ser kîjan kaniyê xwar bûma leylana te dixuya. Di destê min de nîgarê te kîjan rêwî derbas bûya min ray dida. Bi hêviya nasdekî, xeberekî hema nîşanekî. Rastî qewmên elka hatim şevekî. Derdorê min pêçan pêçan ji nişkê ve û pirs kirin, Korkorê tu ji ku tê ji ku tê yî û tu yê herî bi ku da? Li asûmanan mêze kir min pêşiyê, paşê zivirîm li elkan. Sawa min tenê bêtebûn bû û hêviya min jî carek te dîtin. Elkê kal dît di çavê min de xemeke zaf kûr û fehm kir bayê jana evînê min dîn û har kiriye avêtiye çolistanên bê ser û ber. Elkê kal got, Em ê bibin derman ji dilê te re. Lê tu yê jî bibî hekîm ji bûka min re. Hêvî bû çemeke yaqût, çirûsk bi çirûsk rijiya di ser min de. Ji sê deriyên şikeftan em kişiyan, li ser dîwaran şopa nigên hespên bê serî, di binê nigên min de laşên margîskan diliviyan. Bûka Elkan ji ber qolincan reş hêşîn bibû bi rojan. Piştî qêrîna tengasiyan hat dengê du dergûşan, li ber agir govend girtin Elkan. Elkê kal ferman da du cendirmeyan, bûne rêhevalê şopa tariyan û em şev û roj geriyan, geriyan, geriyan li newal û kendalan, rê û dirban. Em hatin ber bîreke kûr, nalînek hat zaf ji dûr. Ev nalîna ne xerîb bû, tam jî ji kezeba yar bû. Wexta Elkan te derxist ji binê kurahiyan, baskên dilê min di singa min de firiya bi riqî ricifî ji şabûnan. Wexta çavên min bi çavên te ket careke din, nizam piştî çend salan zeraqek vêket li nav zereqan. Spas xweş, spas. Tewaqeke wî kekê me yî Sedî Wusif e. Divê helbesta mamoste Kinyaz eger bal we amade ye hûn ê bikarin ew ê helbestê diyarî temaşevanê me bikin. Isan ji Dîlber Mamedova, Axmed Mistoyî, Amed Rênas silav û rêzê wan ji we re hene. Kekî Sedî eger helbesta Mamê Kinyaz Hazir e baba amade ye hûn ê bikan wê helbestê pêşkêşî temaşevanê me bikin sa jî xwişka me Liyana Nadirî. Sax bin. Dîsa jî dibêjim kekê Ginyaz kî ku silavê xwe li me dike em jî silavê xwe li wan dikin. Gelek ew ku hene ez herfê wan hûr in ez nabînim. Kî ku silavê xwe li me dike em jî silavê xwe li wan dikin. Bira hezar rehme li kekê Kinyaz ve, kekê Bele, bele. İbrahim, Kinyaz İbrahim Mîrzoyê bira cihê wî cenet ve. Ewa roleke mezin ji bona Kurd û Kurdistanê dileyst lê mixabin gelekî zû çû. Karê Ked wî û heda wî gelek pir bû. Ked û heda wî însanî keda wî ser gelek miletê me, bû, ser keda gelê wî me yî Sovêta berê rastî jî pir bû. Keda kekê Kinyaz ji bo miletê me gelek bû. Keda wî nayê înkarkirinê, bira rehma Xwedê lê be, cihê wî cennet be. Min ji bona wî ya helbestek lê kir, va em ê goya bi xwesteka birayê me, xwişkê me. Liyana Nadîro verê xwişka me, belê. Sax bin. Em ê goya pêşkêşî we bikin. Kerem ke keko. Dane min xebereke xemgîn, go Kinyazê Îbrahîm nakejîn. Min ev bihîst dil bû birîn, ber bi Xwedê min kir qîrîn. We xeybê şar nekir Loqman, ku peyda bike boy wî derman. Yê ku wek wî bi zarî ziman, naxuliqin ew her deman. Maqûlê xurina 21 a, ev yeka wî dîtibû geleka, akademîk, siyasetmedar, profesor, zanyar, ilimdar. Ew serok komelê Kurdên Sovyetê, xwedanê vî qedrî vê hurmetê, kurdolog, rêzan, dîrokvan, xwedanê pirtûk pir helbestan. Vê çûna te dibêjin, dibirînin, serok rêberê me jî pê xemgîn in. Nêçîrvan Mexsûd Berzanî, Mezlûm Ebdî rehme lê anî. Dilûrand dewrêşê Serhedê, Got aqilbendê me li qurbetê xew da maye bibine ziyaretê wî şar bikin milete hesretê. Ezîmê Şemo bihê serê çava got yê bîr neçe eva ya nava. Yên wek wî tênê sedsal carek ew Xwedê ji me re kiribû parek. Dilê min tijî bûye bê serê xûnê. Derdê ahayan nayên hildanê ne dema wî bû dema çûnê. Karê wî pir bû boy Kurd û Kurdistanê. Nizanim eva kirina felekê bû yanî jî evaya qedera wî bû. Dil me digirî, ruh me dilê min dil me dişewite, ruh me digirî, em dixwazin careke dinê ji li me vegerî. Feleka felek feleka xayîn zordestî kir. Ew bû nemam dest me send bir. Kirinê te yê bijîn li vir. Tu ji bona me bûyî nemir. Hezar rehma Xwedê. Her bijî, rastî rehma Xwedê. Mamostê mezin, mamostê nemir Kinyazê Îbrahîm ve. Ez carek din temaşevanê me re vê agahiyê bimê. Sibê sisiyê meha Gulanê saeta çara bi saeta Asya Navîn ve salvegera rojbûna Profesor û Akademîsyon mamosteyê me yê birêz Kinyazê Îbrahîm e. Televîzyona me bernameke zindî, bernameke taybet wê pêşkêşî we bike. Ez hej ez hêvî dikim her kes aliyê xwe de, hêla xwe de ev ê agahiyê parve kin. Belê xwişka me hêja ev bernameyê me Berbang TV çêkirine yan bernameyê Taybetî çiqa hene ser bandora wana çi ez çi bandora wana ser milet çê dibe? Ji van bernameyan çi bandor çê dibe ser milet, ser gelê me? Berê yanî nivîskî yan jî me behs kir edebiyata devkî girîng bû, paşê jî nivîskî girîng bû. Lê bernam nivîskî mesela kitabek nagîje her kesî. Pirtûkek nagîje her kesî. Her tişt diguhere dunya cîhanê de. Polîtîka diguhere, siyaset diguhere, jiyan, welat her tişt diguhere. Çaxa me çaxa înternetê ye. Ji ber ku çaxa înternetê ye jî bi taybetî mirov zemanê xwe kompîturê re, înternetê re, telefonê re derbas dikin. Ev bername jî dibin wesîle ku dengê me bigihîje gel, em xwe bidin nasîn, helbestên xwe, hunerê xwe bidin nasîn. Ji bo vê ji bo vê jî gelekî girîng e. Yanî heta deh sala belkî xwendewan nikaribûn min nas kiran yan jî helbestê min nas kiran lê saya serê bernameyê zindî, saya serê bernameyê wekî bernameyê we yê hêja gel jî nas dikin, hem hunermendan nas dikin, hem hevdi nas dikin, nivîskar jî nas dikin. Yek ez bêjim Fransayê ye, yek Kirgizistanê ye, nivîskarek Rojava ye. Ew jî saya serê van bernemayan hevdu nas dikin. Ji ber vê yekê jî bi rastî girîng e û karekî baş e. Bakoyan, Kenan Emre, Tevrat Suleymanova ew jî silav û rêzê wan ji we re hene. Em jî spasiya xwe dine wan hemûya. Silavê me gişka heye. Ê ku silavê xwe li me dike em jî silavê xwe li wan dikin. Wala em jî silavê xwe wan hemûya dikin. Kekê Sedî Wusif tê me re çi bêjî yanî xwişka me tê me re helbestekê bêjî. Bernama me ser helbest e yanî axaftin rast axaftinê me ji lazim in em hev re diaxivin em ji we gela agahiya em hildidin. Isa jî em gere nekî zêde helbesta pêşkêşî temaşevanê xwe bikin. Çimkî gavanê we ça got Pirtûkê me nagihîjne destê me dûrî hev e, nagihîjne hev de van bernama de van helbestê xwe em digihîne miletê xwe, gelê xwe. Kerem kin helbesteke xwe pêşkêşî temaşevanê me bikin. Ez dubare kêfxweş kêfxweş im ku gelek gelek gelê me me temaşe dikin. Ez jî nabînim ji ber ku gelek herfên piçûk in. Ez silav û rêzê xwe dîsa dubare dişînim û kêfxweş im ku me temaşe dikin. Navê şîîra min Tirsiyan e ji te. Ji raperîna reşahiyên çavên te, heybeta sekna te û ji peyvên te yên azadiyê tirsiyan e. Ta ji Kavayê Hesinkar heta îro, hesabê têkoşînê, ala berxwedanê ji te pirsîne. Qeymîşî bejna te yê zirav, rûyê te yê bedew û kenê te yê dilgerm kirine. Wekî guran gurên har sotine laşê te û wekî bazekî birîndar te danîne li ser axa ku her roj dinale. Gotine, Te bêriya dayika xwe û birayê xwe yê piçûk Mûro kiriye. Te bêriya kolanên zaroktiyê Bêriya avzêman, berfînan û girara dew a pûngê kiriye. Êla te pirsîne ji çend kesan, ger rastî min bihatana, wê bizanibûna navnîşana te di nexşeya dilê min de veşartiye. Wê bidîtana herfên navê te di kolna min a henekirî de neqişandiye û wê bidîtana xûna te ne ser mêrgên reş û spî dilop bi dilop li ser kezeba min rijandine. Belê. Spas. Gelek spas. Kekî Yusuf kerem ke zemanê me hindik me çend helbestê xwe me baş pêşkêşî temaşevanê me bikin. Ez ê helbesteke pirtûka Wusufê Feqî Evdile pêşkêşî we bikim. Kerem ke, kerem ke. Dîsa jî dubare dikim. Dîsa jî dubare dikim. Kî ku silavê xwe li me dikin, em jî silavê xwe ne germ ji Qazaxistanê pêşkêşî hemûyê dikin kî ku kê derê dijî bira li wir bijî em silavê xwe ne germ li wan dikin. Sax û silamet bin bira yekîtiya miletê me çêve em jî ji vê penaberiyê xelas bibin em jî herin derkevin welatê welatê xwe nava miletê xwe em jî wek xelkê aza û serbest bijîn. Me got feleka xweyîn qedar nemamî derbeke giran me kurda anî. Hezkiriyê milet bi dilovanî ji derdê welat serê xwe danî. Şaîr û dengbêj bavê kur qîza şev roj nivîsî kurd nebûn aza serê xil bi re seyda cigerxwîn. Mele Cizîrî sax nebû birîn. Zimanê kurdî nalî kevgirî got li cîhanê ez nînim mirî bi destî şaîr ez bûme kanî qet namiçqim li tu zemanî. Şaîr efirand got dinê pûç e, însan tazî tê kefen va diçe, hineka qismet e, çend qat patisqe, gelek jê mehrûm in ew jî ne rizq e. Kê da ewqas wesfê biharê, teyrê esmana wî anî xarê, av ji herikan ji bin zinara, pirs kire zincîr wek xemla dara, nalî qîriya denghilat esman, got loqman rakin pêwîst e derman. Ser û sê Feqî Evdile ewqas hêsirgirî alîkar nebû, ruh lê nezivirî. Rehma Xwedê mamê me be. Helbest jî helbesteke pir xweş bû rehma Xwedê li be. Sax bin, spas dikim. Xwedê ji we razî be. Xwişka hêja Ramon Kurtson her saet bijîn endamên delal. Silav û rêzê Ramon Kurtson ji we re hene. Spasiya xwe da ji bo helbestê. Hûn ê helbestekî dîsa pêşkêşî temaşevanê me bikin. Ê ez yanî xwişka muqedes. Ferq nake, ferq nake. Helbestê xwe bêjin bira her kes bibîze, temaşevan bira her kes. We ji bo çi nivîsiye ev helbesta? Nivîsiye seba milet, seba gel bibîze, helbestê we bibîzin. Yan bona xwe em nanivîsin. Em dinivîsin ji bo gelê xwe, ji bo miletê xwe. Kerem ki kî we amade ye helbestekê pêşkêşî temaşevanê me bikin. Helbesteke dîsa Klam û miqam. Kerem kin. Klam û miqam. Belê. Ser miryan saxan hey her şaxan. Yên bona şînê, yên bona evîniyê. Yên mêraniyê, şoreşvaniyê, yên koçberiyê, klamê siyara, bona diyara, bona dîlanê, bona govendê. Ji van çendeqan bidim navê wan. Evan tewan gel bi te stran. Gulê gul heyran, dotman bêrîvan, hey hewar berî, ha midî bana, hersê şivana, sincoyê telo, kilama xalo, ya borelanê, la midêranê, bavê fexriya, sêva haciya, ya elî xarziya, dewrêşê evdî, lawikê êzdî, Seîd Xanê ker, ez çûme Gerger, Hesenîkê asê, ya Hamê Mûsê, ez çûme Mûşê, hema wê toşê, kilama Şêxmûs, ez çûme Xenûs, Li Xozan Daxê, Dotmama Axê, ya Girî Daxê, Metê Weysalê, Xezala Palê, Binevşîna Narîn, Kebeza Xarîn, Tim Xunis Xuş e, Boy we geş e, Bîngol, Dîberda, Ha berde berde, Boy dijmin derde, Eqas Muxtar dî, Zimanê Kurdî. Her bijî, her bijî. Helbesta mamê min bû, mamê Belê. Helbesta Usê Feqî Evdile bû. Rehma Xwedê bira lê be, cihê cinet be. Rehma miriyê me hemûya be. Xwişka me amade ne hûn jî? Helbesta we amade kerem ku ji helbestekî bêjin. Spas keremdar bin. Ev helbesta min ji bo alanê Kurdî nivîsî belkî tê bîra we avê lê xistibû dema koç koçê de alan alanê piçûk xeniqî bû. Avê ewa avêtibû ser qiraxê. Zarokekî piçûk yê Kurd. Ez şerm dikim ji mirovahiya xwe. Wisa sitembar li min nenihêre ey zarok. Ku tu wisa mêze dikî ez şerm dikim ji mirovahiya xwe. Ku tu dişewitî, ku tu dimrî ji birçîna bê hêlîn dimînê. Ez şerm dikim ji mirovahiya xwe. Dema ku tu hembêza diya xwe de koç dikî bê wext. Dema bedena te a piçûk li av ser avê dikeve. Gava derya laşê te dav dide perava xwe. Ez şerm dikim ji mirovahiya xwe. Wisa sitembar li min nenihêre ey zarok. Tu dibêjî qey ez te nas nakim. Çawa ez te nas nakim? Navê te Mizgîn e, navê te Azad e, Hîvda ye, Alan e. Cîhan e navên te. Dema ku hûn dişkên, mirovahî dişkê. Dema ku hûn kêm dibin, mirovahî ji xwe kêm dibe. Belê. Spas. Ez jî helbestekî bi destûra we pêşkêşî temaşevanê me bikim. Çimkî dema me jî dî nêzîk dibe. Porê te yî zêr hevermûş mîna gulistana peng e. Lêvê te bi şekir in, dêmê te yî bi heft reng e. Bilbil ez im tu sorgul î, dilêm ser te qal û ceng e. Muhbeta te ez helandim, şewitandim, kirime rijî, êda bes e naziya neke, bi wan naza min dikujî. Gul bilbil gul baxçe de biçilmise, bilbil li bê qet ne yar e. Te sotiye dil henavêm şewitandiye zare zare. Ji huba te nexweş ez im Ketme halê pir dijwar e. Muhbeta te ez helandim, şewitandim kirme rijî. Êda bes e naziya neke, bi wan naza min dikujî. Spasdarê we me. Kek Yusuf tê helbestekê bêjî yanî Her bijî erê em ê dîsa helbestekê bêjin em ê helbestekê bêjin em bîr bînin wan helbestvanê xwe ne ku me dîtin ew helbestvanê ku me dîtin rehma Xwedê lê bin kî ku ji sax e bira sax û silamet bin me dît Elî Evdirehman Wezîrê Cebêr me nedît lê rehma Xwedê lê ve me navê wî gelekî bihîst bû. Rehma Xwedê lê ve cihê wî cennet ve. Mecîdê Silêman ew jî helbestvan bû him jî dengbêjekî me yî Kurda yî eyan bû. Hesenê Hecî Silêman, Hesenê Eylêz, ew jî helbestvanekî baş, 5-6 pirtûkê wî hene. Rehma Xwedê lê ve cihê wî cennet ve. Bariyê Bala jî mamê me bû. We ça got? Evdilê Îbrahîm ew jî li me mêze dike, silavê me li wî hene. Sax û silamet ve ew jî 5-6 pirtûkê wî hene. Jê re emrê dirêj janê sax wê carê we kiribû mêvanê xwe me lê mêze dikir jê re serkeftinê dixwazin. Dirsûnê Têmir ez bawer im ewî jî hûn ê nas bikin ew jî helbestvanekî me yî veşartî ye. Dirsûnê Têmir li Krasnadarê jiyan dike Kekê Kinyaz ez bawer im hûn ê hûn ê wî jî hûn ê wî jî têkne mêvanê xwe ewî jî bînin ser vê programê de birew ji çend helbestê xwe bêje Egîtê Qadirî Egîtê Qadirî helbestvanê hêjayî qedirbilind rehma Xwedê lê ve cihê wî cinet ve min çend cara eweya jî dît Salihê Seydo ew jî me dît rehma Xwedê lê bin cihê wan cinet bin. Ez ê helbestekê min ser Kobanê nivîsiye ez ê wê ya pêşkêşî we bikim. Kerem ke. Min got şer ket Koban birîndar im ji derdê te ez bêhal im te dinihêrim ez tu xar im ez dibêjim ez neçar im hatin Koban ew neyar in çiqas bêjî ew xedar in ji te dûr im ez bêkar im birîna te va ez dinalim serdekirin mij û dûman Koban girtin bombebaran, ew dikujin jin û zaran, ev ne yek e ne yek caran. Dikin qurban li ber lingan, kirin nalîn ber bi esman. Me çi sûc kir xudanê bendan, hat serê me zulma giran. Ew bi navê dîn îslamê, li ser kurda dikin zulmê, Quranê de ev yek tune, însana re bikî gune. Ev yek tune tune ev yek tune tu dînî de, qetlê bikî li jînê de, zara bikî hêsîr sêwî, ji mal dirkî bibe rêwî, Koban navê Kurdistanê, tu derxistine hola dinê, bûye roja serhildanê, yan mirinê yan jînê. Her bijî, her bijî, sax bî, destê te sax be, spasdarê te me. Sax bin. Leyla Çavreşî, ez kekê Kinyaz, ez li mala bavê bûm, heya hatina wê jî ewî got silavê min bigihîne temaşevana kekê Kinyaz disa jî xwişka me ye Delal. Ser çavê me. Leyla Çavreş, Asya Delal we hemûya silav dike. Pêş me ve çavê wê maç bike. Sax bin. Kî ku li me mêze bike, kî ku me bişopîne Facebookê de yanî TikTokê de Leyla Çavreş, Asya Delal ewana jî helbesta divêjin, me ew jî fêrî helbesta kirine, helbesta divêjin. Ji derd û kulê welatê me ew jî helbesta divêjin. Sax û silamet bin. Dîlan Mako, Karîna Oseyan disa silav û hurmetê wan peyamê xwe ji me re dişînin, em jî silav û hurmetê xwe ji wan re dişînin. Sax bin, sax bin. Silav û hurmetê me jî li wan in. Xwişka min helbestekî disa pêşkêşî mêvanê me bikin yanî? Erê. Xwişka min pêşkêş bike em ê pêşkêş bikin. Bira yekê xwişka me yekî jî ez ê pêşkêş bikim ez bawer im wexta me ku kine bira xwişka me pêşkêş bike ku hevek heye ez ê jî yekî pêşkêş bikim em ê dawiya van program programê bînin. Helbestek kê we amadane kerem bikin bêjin. Xwişka me bira bêje. Me hêçka got. Belê belê. Xwişka Muqaddes kerem bikin. Bêtebûnê dijmart ve diciniqîn hemû zeman. Pêrê hesreta te caretke din vekişiya li ser xewnexewan giran giran. Dengbêjan kilamên herî dilovan digotin. Kesekî nedibihîst. Xêncî min û kevokên eşqê yên ku ji kezeba min difiriyan. Bi cangê min hildiçinîn keserên hêstiran ji êvarên tenha her dawiya rojan ku tu bihatayî. Hemû xemên demsalan wê veguheriya avhewaya beybûnan. Ji agirê hesreta dilê xwe. Min ê şemdan vêxistana li ber her tariyan. Şewqa dilşadiyê wê bigihîşta ezmanan piştî reşetariya şiliyan. Û emrê minminîkên nav dilê min wê dirêj biya, zaf dirêj biya. Sonda min a dîtina te delalê min, min ê maç bikira heft caran axa binê dara ku bi diayên min ên bi dawxwaza dîtina te min her şefeqan av dida. Belê. Her bijîn, her bijîn. Destê we sax be, destê we sax be. Destê we sax be. Kekê Yusuf, kekê Sedî Yusuf kerem ke te kîjan helbest ji me re hazir kiriye? Ez me vê sibê de ji derd û kula gotin em helbesteke Wusê Feqî Evdile ser bihara rengîn nivîsiye em wêya pêşkêşî miletê xwe bikin. Bira dawiya dawiya ax dawiya miletê me bira wek bihareke rengîn bibe wek bihareke rengîn em giş derênê bihara rengîn bira em giş aza û serbest sax û silamet bin bira yekîtiya miletê me çêve em jî wek xelqê bijînê. Amîn, amîn. Got dîsa, got dîsa hat bihara rengîn, deşt û zozan tev xemelîn, ji xew rabûn cot û cotkar, gotin bi xêr bêyî bihar. Xaşxaşk, nergîz, beybûl alaw, derketin ji gelî newal, xemilandin best û beyar, gotin bi xêr bêyî bihar. Kewê danî li ser zinar, bilbil kire gazî hewar, Kevoz jor de hatin exar, gotin bi xêr bêyî bihar. Xuşe xuşa çem û kaniya, kala kala berx û miya, xunçê kirin heywanê jar, gotin bi xêr bêyî bihar. Bihara me hemûya xêr be. Amîn amîn. Esa jî bira cejn cejn hemû kurdê me musulman bira bimbar pîroz be. Serkeftin ji we re tenduristîke baş. Ez spasiya xwe dime her du mêvanê xwe û ser çavê me ser serê me hatin. Gelekî kêfxweş bûm. Xwişka xwe miqadera ser je me îro nasiya xwe da me va kekê xwe Sedî Yûsif. Spasdarê we me disa jî temaşevanê me kî ku beşdarî vê bernama me bûn. Spasiya dina hemûya. Silav û rêzê me ji hemûya re heyanî demeke din. Ser çavan. Sax bin, sax bin. Spas dikin. Em jî spasdariya xwe li we dikin. Issa jî ta vê programa Berbang TV em xwe xebatkarê Berbang TV gişka em minetdariya xwe bojda ev ka xwe didine wan da spasiya xwe dikin ku em dexistine vê programa xwe me jî çend gotinê xwe helbestê xwe gihandine miletê xwe da. Sax bin, silamet bin. Xwişka me ya muqedes sax bî. Em dîtina we va, bi nasiya we re em gelekî kêfxweş bûn. Kekê Kinya sax bî, we em derxistine vê programa xwe, me jî çend kilî gotinê xwe. Spasdarê we me. Ji bo we pêwendariya min qebûl kir, ez pir pir spasdarê we me. Sax bin. Birêz Kinya.